Hejmarek rêxistinên mafê mirovan daxwaza mangirtinekê li dijî kiryarên goçekdarên got li Efrînê dimînin pê radibin û daxwaza rawestandina van kiryaran kirin. Beyannameya Gojaliyê 32 rêxistinên mafê mirovan hatiye balavkirin dibêje got piştî pêla binpêkirina goçekdarên opozisyonê û artêşa Tirkiye derheqê xelkê Efrînê pê radibin pir bûne, bi piştevaniyek ji welatekî goxwekiriye gerentîdar ji Esîtana re, her wiha alîkariya desalata goxwe ferz kiriye li Rojavayê Kurdistanê û rêkeftinên wê bi rejîma Sûriye û Îranê re got encam de dever kete bin gefa van çekdaran. Beyanname dibêje got van çekdaran malên xelkê li xwe helal kirin û derge oriyên vegerê girtin û dizî û malwêranî kirin, heta gihîşte wê astê got girtin û binçavkirin û eşkencê heta mirinê jî bikin. Bêguman, kuştina Ehmed Şêxo endamê encumena Xwecihê li devera Şiyê û cîgirê wî beşekî biçûk e ji kiryarên gelek yên wan çekdaran got derheqê welatiyên Efrînê kirin. Her li gorî beyannameyê got ew çekdar bi bihana şerê çekdarên pêdê hemû binpêkirinên xwe bi kar danîn li Efrînê. Tevî got ew çekdar li Efrînê nemanin niha. Lewma em hikûmeta Tirkiye dikin berpirsyar di ber hemû kiryarên bi vî awayî û em daxwazê jê dikin got van binpêkirinan rawestînin û van çekdaran ji Efrînê derxînin û Efrîn radestî xelkê wê bikin. Heman beyanname dibêje got tu caran bi çekan welat nayên avakirin û bêguman tiştê got li Sûriyê hata rûdan ji 7 salan ve heta niha baştirîn nimûne ye. Lewma em daxwaz ji xelkê Efrînê dikin li hundir û derveyê welat got mafê xwe yê aştî bistînin ji bo destpêkirina redkirin û şermezarkirina van kiryaran bi rêya bilindkirina alên reş li ser mal û dîwarên wan ji roja yekşemê heta êvara duşemê. Her wiha beyannameyê daxwaz kirin goçekdarên opozisyonê ji bajar werin kişandin û hindek mercên din jî danîn û eger ev merc nehatin cîvecîkirin wê demê wê mangirtina wan têk heve asteke nû de wê pişt re were belavkirin. Ji destpêka kontrolkirina Efrîn ji aliyê van çekdaran ve û ew çekdar berdewam in di binpêkirinan li dijî xelkê Efrînê û gundewarên wê.